Li taxa Zorava ya Şamê Komeleya Osman Sebrî bi şahiyekê hat vekirin. Di şahiya vekirinê de malbata apê Osman Sebrî, partiyên siyasî, Wezîrê Perwerdeyê yê Hikûmeta Veguhêz Mihemed Berko, Komîteya Taxa Zorava amade bûn. Havalên delal, biray, xwişk, sersera serçavan, hatin, dost û heval gelekî spas. Ez pir kêfxweş im vê hatinê û bêtopkirinê. Welîta min bêjin Tê ser bilind im û we bilind im. Ez kuştum, ez kuştum Nisrini Dilim xwaze te bibînî Kulîlka soreşînî Ez dîngirim lêbînî Ez dîngirim lêbînî.